Em nexweşiyên xwîna sor bibînin. Nexweşiyên xwîna sor hemû nexweşiyên xwîna sor pirsgirêk yek e. Pirsgirêk oksîjen oksîjen nayê nayê ku gireke û biçe. Oksîjen kêm heye û ev gelek pirsgirêk çêdike. Tamam. Û hemû hemû pirsgirêkên oksîjen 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 dema ku oksîjen kêm dibe hîpoksiya heye. Tamam. Hemû pirsgirêkên hîpoksiya ji vir te ji erîtrosît erîtrosît an jî ji hemoglobîn. Tamam. Em dizanin di her hemoglobîn de çar oksîjen molekul hene. Tamam. Di her erîtrosît de, di her şaneya sor de 250 milyon hemoglobîn hene. 250 milyon. Û di her mîkrolîter, ev ne rast e, mîkrolîter, di her mîkrolîterê xwînê de 5 milyon erîtrosît hene. Yanî derdora 45 sedî 45 erîtrosît e. Yanî ji ber ku hemoglobîn gelek girîng e. Û çêkirina hemoglobîn zehmet e. Gelek gelek parçeyên din tê de hene. Hemoglobîn hûn dizanin çar parç çar unit çar yek yekînî yekitî nizanim yek çar parçe tê de hene. Çar globîn çar zincîre globîn polîpeptîd e. Dudu alfa globîn û dudu beta globîn. Ev proteîn e. Tamam. Her her globîn polîpeptîd e. Polîpeptîd yanî zincîra amînoasîd e. Ev zincîr ev zincîr du parçe du parçe tê de hene. Globîn yanî polîpeptîd û emo. Emo û di emo de dîsa du parçe hene. Emo du parçe hene. Protoporfîrîn ev molekul mezin e. Ev molekul wek wek comment se dice klorofîl wek klorofîl e. Pir nêzik e nêzik e. Ama klorofîl li vir magnezyum heye û li emo hesin heye. Hesin yek atom hesin ev e. Tamam. Û û û protoporfîrîn ew jî pêvajokî din jî heye ji bo avakirina protoporfîrîn. Yanî gelek tiştin gelek tiştên din dikarin şaş dikarin şaş bibin. Yanî pirsgirêk yanî gelek pirsgirêk dikare hebe. Eger pirsgirêk li vir heye, ev nexweşî heye, ev nexweşî heye. Eger pirsgirêk li vir heye, yanî protoporfîrî nayê çêkirin, nexweşiyekî din heye. Tamam? Û eger globîn nayê çêkirin, globîn ji ku dire tê? Globîn proteîn e, yanî polîpeptîd e. Yanî ji ji Navik tê ji gen ji DNA ji DNA DNA Amîno asîd globîn. DNA dibe ¿cómo se dice? Translation transcription İngilîzî transcription û dîs û piştre translation û dibe amîno asîd. Tamam. Eger pirsgirêkê genetîk genetîk heye yanî ev gen ne rast e yekê nexweşiyekî din jî heye. Di Xera tê de. Di hestî di hestî de hemoglobîn çêdibe. Di Ha, mêjî erê mêjiya doktor em zanîn. Erê, mejiyê hestî. Di mejiyê hestî de şane heye. Şane ku. Piştre bibe erîtrosît. Îja li wê derê yanî xwîn ji wê derê diçê dibe. Erê. Eger xwîn hebe wê hemoglobîn hebe. Xwîn tune be wê qaseyên hemoglobînê kêm be her wiha ê oksîjînê kêm be. Erê, rast e. Erê, eger hemoglobîn kêm e, oksîjen kêm e. Ama çima hemoglobîn kêm e? Sedamên din hene ji bo hemoglobîn kêm e. Belkî pirsgirêk hesin e, belkî pirsgirêk protoporfîrîn e, belkî pirsgirêkê genetîk e. Pirsgirêkên din hene. Û em hemû ev hemû pirsgirêkên din giştî em bêjin kêmxwînî, anemia. Ama curên din hene. Tamam. Eritrosit. Di eritrosit de me got li vir mitokondriya heye. Ev emo yanî avakirina emo di hundirê mitokondriya çêdibe. Û ev navik jî heye. Tamam. Di eritrosit de navik heye an tune? Navik Na. tune. Tune rast e? Ji ber vê ev na Na eritrosit e. groverkê sor. Groverkê sor navika wan tune. Ji ber vê ev şane na eritrosit e. Ev şane çi ye? Ev şane. Ev eritroblast e. Bavê eritrosit e. Berî ku dibe eritrosit ew eritroblast e. Navêk hîn heye. Tamam. Di mejiyê hestî de eritroblast heye. Di eritroblast de ev çi dibe? Hemoglobîn çi dibe? Dema ku hemoglobîn heye, gelek heye, ew navik dimire û ew dibe eritrosit. Tamam. Niha pêrsikî din jî heye. Ev hesin, ev yanî protoporfîrîn ji vir tê, globîn ji vir tê. Ama hesin ji ku derê tê? Hûn dizanin? Em çawa hesin digirin? Nizanin? Nizam. Tamam. Ji xwarin tê. Em hesin dixwin. Tamam. Hesin di xwarin de heye. Tamam. Bi herê hesin ev e. Goşt û mirîşk û ev. Navê wî çi ye? Nizanim. Tamam. Û hesin dema ku em hesin dixwin ew diçe vir zik yan made. Ev çawa bi kurdî çi ye? Made ye? Gede. Çawa? Gede. Tam piştî zik ew diçe vir, ev e, tamam, ev e. Ev parçeyeke yekemîn piştî zik ev parçe heye navê wî duodenum. Duoden. Tamam. Ji duoden diwar yanî diwara duoden yanî derbas dibe xwîne. Tamam. Ew diçe xwîne ama li xwîne di xwîne de nikare azad be. Nikare azad be xetar e. Xetar e. Çima xetar e? Ji ber ku ev ev iyonîk e, iyon e. Di du elektron dixwaze. Tamam. Erê. Oxidized. Di du elektron dixwaze û elektron ji laşê te bigire. Ev ne baş e. Gerek ew yanî di zimanê de bimîne. Tamam. Ziman ev e, transferîn e. Transferîn proteîn e û transferîn yanî wate transfer yanî çawa jî tevger yanî transfer. Transfer yanî hesin ji vir tê vir, tê ku dire, mejiyê hestî. Tamam. Di mejiyê hestî de. Erîtrosît çi dike? Tamam. Û dema ku û erîtrosît diçin xwîne, kar dikin, karê xwe dikin û piştre 120 rojan jiyana wan ev e. 120 roj. Piştre 120 rojan ew dimirin. Ew dimirin û ew diçin vir. Kezeb û splîn. Splîn bi kurdî nizanim çi ye. Google dibêje telaq. Patreşk. Patreş. Çawa? Doktor fatreşk splîn yanî fatreşk. Erîtroblast nayê xwînê. Erîtroblast di hestî de dimîne. Tamam erîtroblast Pirsa dibe min ev bû doktor. erîtrosît û piştre erîtrosît diçe xwînê. Eywa ev pirsa min lo bû. Tamam. Di xwînê de erîtroblast tune. Tamam. Tamam doktor tamam. Tamam û dema ku Erîtrosît kevn in, ew diçin pateş û kezeb û ew diçin hundirê makrofaj û makrofaj erîtrosît dixwe û dikuje. Erîtrosît dikuje û hesin nayê windakirin, hesin digire û recycle çawa dîsa bikar bîne. Tamam. Ji nû ve çêdike. Eger hesin kêm heye, eger hesin lazim e, ev hesin diçe dîsa xwîne transferîn û ev gilover dîsa dest pê dike. Eger hesin heye gelek yanî ne lazim e, ew diçe kezabê û di kezab bar dibe. Kezab embar e, embar dike. Tamam. Û piştre xwîne xwîn dibêje hesin dixwazim û ji kezab dikişîne. Eger zêde heye ew dîsa diçe kezab. Ev balans hekî balans heye. Tamam. Û ev jî yanî çend hesin diçe hundirê leşe û çend hesin yanî derdikeve. Yanî berdewam dike tu tu diçe tualete û winda dibe. Yek parçe. Tamam ev the iron cycle gilovera hesin e. Ama em nizanin li vir ev çawa ev diwar çawa derbas dike. Çawa derbas dibe. Tamam. Ev diwar gelek gelek zivik e. Gelek gelek zivik e. Zivik yani gelek yek şane. Bes yek şane ye. Yani wek çerma hundir yek şane heye. Ev Yani şane qatek navê wê na e? Qatek tenike ji wek tevnekî yani wek tîjoyî tenike. Tissue, ¿cómo se dice? Epitelio, epitelium. Hûn dizanin epitelium çi ye? Wek çerm e, wek çerm. Ana pir Ew epitelium çerm dorpêç dike. Epitelium. Epitelium ev e. Yani yek şene, bes yek şene mezin e. Ev şene Qatek navê tenê. epitelium. Ev şene navê wî enterosit. Enterosit. Tamam û ev enterosit membrana wî heye û ev membran cuda ne. Ev membran gelek mezin e. Te dît gelek mezin, gelek metr mezin. Da ku gelek proteîn tê de hene û ew hesin dikişîne. Di membranê de ev proteîn heye, navê wî M transporter, M transporter. Ev vala ye, hundirê wî vala ye. Yanî vala ye. Ev jî heye sîtokrom B, tamam û ev jî heye DMT 1, ev jî kanal e, ev jî vala ye. Tamam. Hesin. Di xwarînê de du curên hesin hene. Tamam. Hesin hîm, îm, eme, emo, emo hesin û na emo hesin, na eme. Em wek vir, wek li goşt, di goşt de em e. Erê diktor yanî li vê derê hesinê go Ev e, ev e. Di goştê lawira wan de heye û hesin jî heye di şînatiya de. Ev goşt e û ev na goşt e. Tamam. Hesine ji goşt gelek gelek zû dadikeve. Bes bes derbas dibe xîm transporter pûm hindir. Êdin nikare dadikeve, nikare dadikeve û gerek ji ber ku ew gelek oksî oksîde, oxidized, gelek oksîde ye. Sê elektron dixwaze. Ji ber vê sîtokrom heye, sîtokrom yek elektron, elektronik dide, dide hesin û pêş re ew dikare dakeve. Di DMT de derbas dibe. Tamam. Dema ku Hesen hindir enterosît e, ew girê dide proteîn, ferrîtîn. Tamam. Di xwînê de transferîn heye, transferîn. Ew ziman zindan e, zindan e Hesen transferîn e. Di şanê de zimanê Hesen ferrîtîn e. Navê wî Ferrîdîn. Li vir jî nikare azad be. Xetar e. Ew sise gelek xetar e, ev didu xênek xetar e. Tamam. Û pêşra ji enterosît dadikeve yekî kanalekî din heye navê wî ferroportîn. Port, port, porta, em bêjin porta bi Yunanî yanî derî. Dema ku em bêjin porta, portî, porto derî ye. Deriyê hesin e. Ferro hesin. Deriyê hesin e. Deriyê hesin e yek. Û ew dîsa diçe xwîne û ev elektron ku sîtokrom, sîtokrom elektronik da.